Radyo dengê gel, dengê azad û zelal, dengê herî xweş, dengê we ye, her tim dengê we ye. Ji bernameya kêliyên hunerî em silav û hezkirinên xwe ji bo hemû guhdaran rê dikin. Carek din Başûr, Bakur, Rojava, Rojhilat, derveyî welat, gerîlla, çiyayên azad, hemû girtiyên azadiyê li her taxekî, li her bajarekî em silavê xwe ji we re rê dikin. Li her derekê ku em niha tên guhdarkirin silavê xwe ji we re rê dikin. Belê guhdarên hêja em bi bernameyekî din, bernameyek kêliyên hunerî em carek din bi we re ne. Ji bo ku em dengê we jî guhdar bikin, axaftinê di we, nêrînê di we em bigirin, em ê hejmarê telefonê xwe bidin û wisa jî bernameya xwe berdewam bikin. Hejmarê telefonê me bi vî rengî ye, 00 96 399 195 96 17. Belê guhdarên hêja îro mîvanê xelekê me hunermend Danîş Botan e. Hunermend Danîş Botan di heman demê de endamê Koma Botan ya bajarê Qamişlo ye û cîgirê desteya çandê li herêma Cizîrê ye. Em berî her tiştî dibêjin hunermend û mamoste Danîş tu bi xêr hatî bernameya me kêliyên hunerî. Gelekî spas heval Sîpan. Bi rastî di serî de ez kêfxweş im ku ez tevlî bernama kêliyên hunerê, bernama herî pîroz di mijarê çandê de, di xebatê çandê de bi rastî cihê rêz û hurmetê yî û bêguman dîsa silav û rêzê me ji her çar perçeyê Kurdistanê berxwedana çiyayê azad, berxwedana gerîla, berxwedana girtiyên zindana û bi taybet berxwedana herî pîroz silav û rêzê me ji vê derê hetanî Îmralî û hemleyên menî çandê ji bo azadiya fîzîkî ji bo Rêber Apo bi minnet jî em bejna xwe li beramberî pakrewanên azadiyê ditewînin û bi taybet şehîdên şoreşê, şehîdên şoreşa Rojava û berxwedana çiyayê azad. Em kêfxweş in bi rastî sohbeta hunerî bi dema dibim mijar huner û xebatê huner ez gelekî kêfxweş dibim bi rastî. Belê mamoste. Em jî îro gelekî kêfxweş in bi hebûna te, bi hatina te ji bo ku tu mîvanê me ye. Bi rastî jî em jî wek mamoste Danîş got li her derê kesên ku me guhdar dikin em silav dikin û bi taybet li her derê li Rojhilat, li Başûr, li Bakur, li welat, li derveyî welat, li her derê ku em tên guhdarkirin em silavê xwe ji we re rê dikin û di xebatê we de em serkeftinê dixwazin. Belê guhdarên hêja Mamoste û hunermend Danî ji nêz ve tê naskirin. Bi awazên xwe, bi stranên xwe tê naskirin. Em ê niha îro di vê kêliyên xwe, kêliyên hunerî de, di vê bernameyê de hinekî zêdetir ji bo guhdaran ji bo we hewl bidin ku mamoste Danîş kî ye, çawa dest pê kir bi hunerê salên bihorî hinekî bi kurtasî em ê jiyanê wî nas bikin. Belê, belê mamoste Sîpan. Yanî bi rastî ev pirs gelekî ji me hatî kirin. Destpêkê di ji xwe temenê me ez dora 18 saliya xwe di 16 salî, 16 salî hetanî 18 salî me dest bi karê hunerê kir. Di karê hunerê de jî em hatine binçavkirin sê sala ez di zindanê dimam û hîn di zindanê de bêtir ez aşiqê hunerê bûm. Yanî ji bo helbestekê bû me kir awa me kir stran ser Kurdistanî. Ew sal salê sala 88 bû. Ez ketim zindanê de û bêtir di zindanê de ez bûm aşiqê hunerê û li ser wî esasî û ji wê çaxê hetanî sala 2024 jî xebatê Danîş Botan jî di aliyê hunerê de, di aliyê Koma Botan de, di aliyê berhema de, di aliyê em bêjin jiyan jiyana komînal di aliyê em û kesayetên hunermendên hundirê şoreşê de yan jî di aliyê em bêjin di mijarê netewa demokratîk de te dît rojev gelek hunermendê Ereb, em bêjin Xiristiyan, em bêjin Ermen yanî me bi hev re jî proje û stran me gotin û heta roja îro jî ew kar berdewam e. Rixmê ku gelek zor û zehmetî jî me di wa salê yanî di 88 de heta dikar bêje hejmarek qederek 33 sal di xebatê hunerê de em kar dikin. Em silavê xwe ji bo hemî girtiyên azadiyê jî rê dikin ji ber ku te behsê zîndanê kir. Belê. Wîn jî we zîndan jiyan kiriye. Belê, belê. Di zîndanê de rastî jî yanî ji ber ku kesê ku kesê ku me digirê rejîma desthilatdar e. Rejîma ku yê ku yê ku çanda me qir dikin. Helbette di zîndanê de hestên hestên me yê yê welatparêziyê yê berdewamkirinê zêdetir dibe. Mamoste Danîş ji xwe ji bajarê Qamişlo ye, ji bajarê Evînê. Em silav û rêzên xwe ji bo hemî bajarê Qamişlo û kesên ku li wê derê kar û xebatê xwe dikin em rê dikin ji bo hemî guhdarvanan. Belê mamoste Danîş di heman demê de endamê Koma Botan û yek ji endamên ku Koma Botan ava kirin û Koma Botan ser piya ma û heya rojên me ya niha. Em vê pirsê bi vê rengî bikin. Koma Botan kengî hat avakirin û demê ku hat avakirin di çi pêvajoyê de, di çi zehmetiyê de hat avakirin? Em hinekî vê mijarna ji bo guhdarên xwe bêjin. Pirsa te xweş mamoste Sîpan yanî Koma Botan damezrandina wêna ez ji di orta di 84 hetanî 85 de bû. Bêguman te anî ser bajarê Evînê Qamişlo. Qamişlo beriya wêna taxê wê hebûn. Taxa meselen taxa Qudurbek, taxa Qenat Swês ana jê re dibêjin taxa Cûdî, taxa Xirbî, taxa Kornîş. Di va taxana de grûpên hunerî hebûn. Hinek hunermend di va taxa de bûn. Ê dengbêj bû, ê şanoger bû. Ji weslan Koma Botan berê giştî yek bû. Di milê şano de, di milê em bêjin dîlan de, di milê em bêjin skêça de, di milê hune di awazjen de yan jî di stranbêj de giştî yek bû. Ev proje bi rastî nirxên pîroz, nirxê Rêber Apo bû. Yanî di wê di wê demê de Fikrê Rêber Apo bû ino ku kom komên Rojava bên avakirin. Ew komên pîroz yek ji wa komê pîroz koma Botan bû. Ev hunermendê taxa hatin gel hev giştî bûn yek. Rihê wana bûn yek ser navê Qamişlo di 85 de. Fermiyeta wê di dawiya salê di 85 de elana me Koma Botan bû. Berê beriya Koma Botan wexta berê ew hunermendana bên gel hev berî Koma Botan navê kirin Koma Çiya. Çima sebebê xwe kirin Koma Çiya ji ber ku gelek li wê di wê mijarê di wê di wê rojeva go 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 wek wek Rojava tê dijiyan dikir yan jî her çar perçê Kurdistanê berxwedaniya gerîla bêtir dihat afirandin û zindî bû û li ser wî esasî te dît hevalê got dest pê digo digo berê xwe bidin çawa em digo em herin çiya. Belê em herin çiya. Ser ser navê çiya eyna kom di 85 de koma Botan destpêkê koma çiya bû. Piştî wêna sal guhert û veguhertin ew şerê dijwar derket li herema Cizîra Botan, şerê Botanê, tenê şerekî dijwar bû. Belê rast. Ez bawer im di salê notî de bû, di notî de bû di wê di wê demê ya not not û yek bû. Me hewl da me got yanî şerekî dijwar û hevalê me li ber xwe dan û tekoşînekî berxwedêr didin û bi ser dikevin yanî şerekî bi serkeftî bû bi rastî. Moral ya me di wê demê dijî hevala meselen sîstem pêşniyar kirin got îdî em bikin ko em nav biguherin çiya tamamê îjî em bikin botan. Me kir botan. Belê. Yani bi rastî dema ku bû botan di wê demê dijî berhem derket alboma koma botan derket yani ez karim bêjim botan bêtir deng da ji ko ji navê çiya bêtir deng da. Çima me got yanî di wê navberê de di wê di wê di wê rojevê de gelekî şerekî dijwar li ser berxwedana Botanê yan jî Çiyayê Azad yan jî em bêjin berxwedaniya gerîla hîn bihêz bû li ser wî esasî ez bêjim yanî çar sala Koma Botan bêtir deng bela bû, bêtir berhem bela bû, bêtir ser navê Botan û êdî bû dema Şehîd Serhed jî rehma Xwedê li şehîdê Kurdistanê dema ku Serhed jî şehîd ket êdî vegeriya me kir Serhed û nav hatin guhertin bes me dît a herî esas a herî a a ku herî bi nav û deng bû Koma Botan ca vegeriya dîsa di not û şeşa de. Di 96 dîsa vegeriya Botan û heta îro roja îro navê Koma Botan. Mamoste Danîş yanê bi rastî jî yanê avakirina Koma Botan yanê pêvajoyekê bi me da nasîn. Belê. Yani mesela demek te dibêjê destpêkê Koma Çiya bû. Belê. Û di wê demê de rojev çûndina çiya gerîla bû. Rastî jî wê demê belkî em jî wê demê wê salna em hê biçûk bûn yani bi rihê gerîla bi rihê çûndina çiya rûnahiyê me ye hêviya me ye. Hêviya me ye mala me ye belê e. Kom hatin avakirin. Bi vê münasebetê em silavê xwe ji bo hemî gerîlayên serê çiya û berxwedaniya wan em ji wan re rê dikin û hemî bajarên me yê Bakur û Cizîra Botan û hemî herêma Botan yê ku niha vê gavê Koma Botan bi navê Koma Botan e ser wê herêmê em ji hemî kesên ku li wê derê me guhdar dikin em silav dikin. Silavê me ji vê bernameyê ji we re heye. Heval Danîş Koma Botan di pêvajoya avakirinê wê û heya roja me îro yê herî zêde kesayetên herî zêde awaz ji bo komê çêkirin, helbest ji bo komê çêkirin. Tu dikarî hinekî navên wisa ji me re bînê ser ziman ji bo guhdaran? Belê, yan helbete hunermendên herî pîroz di Koma Botan û gihîştin asta şehadetê jî em bejna xwe bi minnet em beramberî pakrewanên azadiyê û taybet şehîdên Koma Botan ji xwe şehîdê wê hejmar ez bawer im heger ez ne şaş bim yanî di hejmar 41 hetanî 43 heval di endamê Koma Botan di şehîd ketin me anî ser ziman mijarê şano, mijarê dîlana, mijarê huner. Yek ji wan şehîdên pîroz şehîd Mihemed Salih bû, awaz cem bû, stranê wî hebûn. Stran dan di komê ji xwe hinek hevalên me jî ana li hunermend silav û rêzê me ji war li Ewropa jiyan dikin. Hekîm Sefqan hebû ez bawer im stran ji bo Koma Botan çêkirin. Silav û rêzê me ji bo Ebdiselamê Birko hebû. Ebdiselam jî stran anîn Koma Botan. Silav û rêzê me ji bo Kazim bavê Ferîd. Wî jî gelek stran, wî jî gelek stran berhem dan li Koma Botan. Silav û rêzê me ji mamoste heval Sarim re hebû. Sarim jî da. Yani gelek hunermend bi rastî yani tam baş xweşik yani gelek hunermendên pîroz di hundirê Koma Botan hebûn. Lê êgo herî bêtir yani bi rastî jî êgo mayînde mayî rêz û hurmet ji bo hevalê me êgo dervî welat jî êgo di hundirê welat jî jiyan dikin êgo mayî li ser piya heta roja îro Daniş Botanî yani. Yani bêtir ez bawer im yani min gavin avêtin taybet yani di hundirê şoreşa Rojava de. Gelek awaz min dan komê û gelek berhemê min jî hene ê min kesayetî jî hene min dan komê jî. Ji xwe mamoste Ela em ji keda wî ji bîra nekin silav û rêzê me jê re ew jî dervî welat e Ela hebû Ela Çibîr wî jî gelek awaz dan koma Botan. Û her wiha yanî em karin bêjin yanî û di aliya rewşenbîriyê de em bêjin helbesta Ebselam bavê Dilbirîn hebû bavê Varoj. Ez Ebselam hebû ez ji te re bêjim wekî dikî Beşîrê Mele Newaf gelekê helbest danîn ez yani di vê rewşê de em em jiyan dikin û gelek Belê Sîpan heval herê me yanî me got ji xwe rêz û silavê me ji wana re yanî ew kesên ku helbesta didin me got yanî Beşîrê Mele Newaf ji bajarê Amûdê û keda bavê Varoj Dilbirîn Hoşeng jê re dibêjin Ebselam. Belê bi rastî jî yanî gelek kes bûn alîkar bûn sedemê ku Koma Botan bi di aliyê awaz û stran çêkirinê û helbest û helbest. Wisa lê hat ku Koma Botan bilind bû. Belê rast. Rastî jî em jî di vê bernameyê de kêliyên hunerî hemî kesên ku awaz û helbest û û alîkar bû ji bo ku Koma Botan bilind bibe û nav û dengê wê derkeve em wan li vê bernameyê de silav dikin. Belê. Hêjayî gotinê ye mamoste Danîş jî di nava gotinê xwe de got em jî mamoste Danîş ji zû de nas dikin kar û xebatê wî berhemê wî hunerî ew bi xwe jî yanî hem awaz hem helbest. Helbest hem jî yanê di nava gelek gelek stranên Koma Botan destê wî û awazên ku ew bi xwe çêkirî jî heye. Rastî jî ev jî kedekî pir pir mezin e. Erkê me ye, erkê me exlaqî û wijdanî di nava civakê de. Mamoste Danîş heya niha Koma Botan. Belê. Çend klîp çêkirine, çiqas stran çêkirine, albûm, em hinekî ser vê mijarna sohbetê xwe berdewam bikin. Yanî heta di ji xwe berî keda heval Fehed jî hebû di hundirê koma Silav û Rêzê me ew jî birakî şehîd Îdrîs di endamê Dîlan Silav û Rêzê me belkî me navê ew jî kedik wî ked heyî di aliyê koma Botan de hem di milê amûr de hem di milê awaz de hem di milê stranbêjî de. Bêgoman heval Sîpan Qurban yanî hetanî di derxistina albûmê me jî di wê demê de me gelekî zor û zehmetî me kişandin. Zêde zêde meselê desthilatdarî û rejîmê û rejîma şofînî ê tim û daîm dixwestin yanî çanda me qir bikin û me tune bikin îrada me û hunera me. Lê rixmê rixmê wî esasê jî yanî wek koma botan li ber xwe dida. Albûmê wan albûm albûma wê yekem ez bawerim di 88 de hat darxistin. Yani dikare bêje fermiyeta Koma Botan albûm heft albûm xweş hene yani heft albûmê wî sereke di wê demê de Kamîranê Hesarî bû, Şehîd Muhammed Salih bû, Şehîd Hêvîdar bû, ez bêjim Berçem bû, Hekîm Sefqan bû, Peywan bû, gelek berhem derxistin. Yani dikare bêje heft albûmê Koma Botan xweş hene yani. Di 96 de albûmek fermî derket û di 2000 de yek jî ew jî derket li vê derê qeyd hat kirin û di hundirê şoreşê de jî 2016 jî me albûmek derxist. Yani dikare bêje heft albûmê sereke hene. Xelaf stranên cuda taybet ê Koma Botan ji bo Newrozê tevî. Karê me ne wek ana bû, bêtirî xwe ana bar bêtir giran bû. Dema berê hingî me nikarîbû ew çalakiyên wilo zêde bi zehmetî bû. Zehmetî bû, êrîş bû. Yani ez gelek zehmetî me kişand, rixmê wilo me ji Newrozê hetanî Newrozê me kar dikir. Ji Newrozê hetanî Newrozê me 40 stranên neh me hazir dikir. Ê an ew derfet bi rastî hingî bar giran bû û qerebalix û em bêjin kar xebatên me nîrêxistinî û di hundirê şoreşê de em jiyan carna êrîşî carna nizam çawa carna ê ev tiştana jî û Newrozê me jî êdî berê Koma Botan sibê heta êvarê derdiket Newrozê mamoste Sîpan mesela saet neh Newroz dest pê dikir heta saet şeşê êvarê Koma Botan. Tenê Koma Botan. Tenê Koma Botan. Barê wan giran bû ji ber wê yani. Tenê barê me giran bû. Ê ana Newroz belkî îhtîmal tedî me anî ser ziman dîs navberê jî Koma Botan îhtîmal nîv saetê der ji ber ku hunermend û komê me xwe ser wana. Kom pir bûne, xebat xebat jî fereh bû yani. Fereh bû belê. Mamoste Danîş em ji ber ku niha ber ve meha Adarê diçin, meha cejna 8 Adarê û Newrozê em carek din ji a niha da dubare em Newroz û 8 Adarê li we hemiya pîroz dikin. Belê. Ji bo wek kesayetekî wek Danîş Botan em vê pirsê bikin. Di nava şoreşa Rojava, berî şoreşa Rojava, piştî şoreşa Rojava û a niha jî yani di halê hazir de. Belê. Komên ku hatine avakirin, heya çi astî rolê xwe lîstin di avakirina civakê de, di guhertina civakê de, pêşxistina civaka me bi taybet li ser axa Kurdistanê. Belê. Yani mamoste Sîpan yani ana komê me komê menî sereke ê herî pîroz rola xwe bûn pêşeng, bûn wijdan û exlaqê civakê. Çima? Sebebek xwe heye, sebeba wê esasî yani di va komên pîroz de fikirin û nirxê menî pîroz Rêber Apoyî. Baş li ser lîkolîn kir, baş çawa kom bera Rojava bên çêkirin, bên avakirin, ew komê got bên avakirin jiyana komînal. Jiyana komînal di hundirê mijarê hunerê de dervî dervî kapitalizm yan jî em bêjin dervî şöhretê yan jî dervî ew komên wexta em dibêjin nirxên serokatî tenê çi exlaqê civakê, exlaq tu çawa civakê birêve bibe, tu çawa civakê hişyar bike, tu çawa bihêl ku civakê xwedî li ax û welat û parastina urf û adat û teqalîdê xwe her reng yani her pêkhatîk bi rengê xwe. Çawa meselen mînak bersiv bibin ji dijmin re hemû di riya hunerê de ma. Çima sebeb meselen dewletê navnetewî yan jî dewletê desthilatdar êrîşî çanda me dikin dixwazin çanda me qir bikin. Ku em ê mînaka na em nabên beriya şoreşê. Berî beriya şoreşê gelekî gelekî komên me nî pîroz yek ji wan koma koma Botan jî ber xwe da. Rixmê ew desthilatdarî, ew zor û zehmetî, ew girtin û vegirtin û tedî em hatin binçavkirin. Em jî ji bo meselê helbestekê, awazekê di dibistanê de em hatin. Rixmê ew qasa sîraatê ku tekoşînê ku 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 yan jî ew ew desthilatdariya ku rejîmê li ser civakê dihat kirin û bi taybet li ser nirxên me, nirxên hereketa me yan jî nirxên em bêjin mirovahiyê, nirxên ku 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 Ew kesayetên hunermendên wijdan û exlaq û civakê bi rêve bi desthilatdarî li ser wan a êrîşî wan dikirin. Ji ber ku rixmê ku di wê demê de jî hunermendên serbixwe bûn êrîşî wan a nêzîkî wan nedibûn. Tenê ê ku civakê bi rêve dibin, çawa civakê biguherin, çawa civakê hişyar bikin, çawa civakê bi rêk û pêk bikin li ser hunera resen, li ser exlaq, li ser erf û adat û ji xwe Di vê şoreşê de, di vê şoreşa pîroz de, mê şoreşa Rojava gelek gelek yanî komê me rola xwe lîstin. Ana di destpêkê de di destpêkê 2011 heta roja îro ez ba rixmê ku ew qase berhemên pîroz jî derketin ana di ser asta gerdûnî du her kes bes qenaeta min de di destpêka şoreşê de di stranê şoreşê bêtir hatine min girêdan. Û bi hezara tevlîbûna YPG û YPJ û di mijarê rêxistinî de û û hinek gelek hevalên me xwedî nirx ne giyan gihiştin asta şehadetê em bejna xwe bi minetin beramberî wan tewînin. Yanî ez dixwazim çi bêjim civak 24 dereca guhert. Civak 24 dereca guhert. Yanî hem ev komê me nî ez me anî ser ziman koma Tolhildan, koma Cûdî, koma Zîlan, koma Botan, koma Agirî û gelek gelek komê me nî sereke bi rastî di ber bi civakê guhertin û veguhertin çêkir û guhertinên pîroz jî çêkir. Belê mamoste Danîş em ê niha stranek te guhdar bikin. Belê. Bila kesê ku me guhdar dikin jî stranekî mamoste û hunermend Danîş Botan em ê guhdar bikin. Em ê stranê destpêka şoreşê. Destpêka şoreşê yanê bi rastî jî bi vê stranê zêdetir wek Danîş Botan destpêkirina şoreşa Rojava zêdetir yanê hat naskirin zêdetir wek yanê bû wek wek sembolekî yanê rastî jî em jî yanê demê ku destpêkê stranên destpêkê derketin yanê me destpêkê wek Danîş Botan me me nas kir stranên wan derketin ji bo şoreşê. Em ê niha guhdarên hêja strana yê destpêka şoreşê roj roja me Kurdan e em ê bi hev re guhdar bikin. Rojê tarî ronî kir, tîrêjên xwe belav kir. Li nav gewde rojava de hezaran hindez kir. Rojê tarî ronî kir, tîrêjên xwe belav kir. Li nav gewde rojava de hezaran hindez kir. Bi hezaran hindez kir, hindez kir, hindez kir. Roj roja me Kurdaye, zilm û zor wê nemîne. Çek û rextên YPG, rojava dixemlîne. Roj roja me Kurdaye, zilm û zor wê nemîne. Çek û rextên YPG, rojava dixemlîne. Ji xewna gel ve şîn bûn, ji xwîna şehîd şîn bûn. Ji hilma dozê geş bûm, bû naritê şûpên hêz bûm. Ji xewna gel vejîn bûn, ji xwîna şehîd şîn bûn. Ji hilma dozê geş bûn, bû naritê şûpên hêz bûn. Bû naritê şûpên hêz bûn, roj roja me Kurdaye, zilm û zor wê nemîne. Çek û rextên YPG, Rojava dixemlîne. Roj roja me Kurdaye, zilm û zor wê nemîne. Çek û rextên YPG, Rojava dixemlîne. Belê guhdarên hêja bi rastî jî strana Roj roja me Kurdan e. Ez bi xwe ez bi rastî jî gelek ji vê stranê hez dikim û gelek caran demê ez mamoste Danîş dibînim yan jî şahiyek çêdibê ez tim jê re dibêjim vê stranê ji me re bêje ji ber ku bi rastî jî di destpêka Şoreşa Rojava ev stran bi nav û deng bû. Ev stran demê em guhdar dikin jî ew kêliyên destpêka şoreşê tê bîra me. Mamoste Danîş ev strana roj roja me Kurda ye. Belê. Demê we tomar kiriye. Belê. Peyviyê kê ne, awaziyê kê bûn û ti kêmekî bi kurtasî demê ku we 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 tomar kir yanê we çi di rewşê de tomar kir, we li ku derê tomar kir, we çê kir? Belê. Ji xwe awaz Danîş Botan û gotin silav û rêzê me jêr Ednan Îbrahîm e. Û heta destpêka şoreşê tomarkirinê menî berhema jî me zor û zehmetî dikişand bi bi hinek wek we hevalên pîroz yanî hevalên me sohbet bi hev dor jiyana menî wek we dibêjî civakî jî yan jî em hevalê hev yên di hundirê komê de silav û rêzê me bi rastî keda wa cê rêz û hurmetê yî ciwan Ciwan Mehmûd û Zinar Mehmûd li stîdya wa hebû. Wê demê jî te dî di destpêkê damezrandina YPG'ê bû. Beriya YPJ'ê. YPG'ê bû te dît. Me got em berhemekê li ser ji êdî te dît beriya rejîmê her kes ser leşkerê xwe û ê rejîmê ser şirta û te dît gotina şirta hebû. Ser xwe çêdikirin yanî. Ser xwe çêdikirin şirta û nizam çi û huma te diyar me got çima madam derfetek ji me re hatî çawa em ser gerîla çima em ê ser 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 ê xwe hêzê xwe em çênakin hêzê menî got şoreşê diparêz. Wala me hatin gel hev êdî ev stran me re derket me li cem ciwan wê çaxê hewa got ciwan jî xwe da ber û dema rehmetiyê şehîd welat şehîdê Kurdistan rehma Xwedê şehîdê Kurdistanê şehîd welat got Ku heval Danîş kam herin stûdyo cem û ciwan sohbetekê pêr bû û stran wilo me derdixist qederê saetkê di yanî saetkê di ev stran me çê dikir derdiket yanî. Bi vî rengî wilo ma çilo derket û deng jî da û bû strana dikar bêje vaye hatin şervanên şoreşê te dî ew jî ser YPG'ê bû. Bi hev re me de her du strana jî cihê xwe girt hundirê ji destpêka şoreşê û ma va strana Belê ev stranê vaye hatin şervanê şoreşê jî yanê wê demê behs dike. Yanê mamoste Eynî dem bû yanî orta wa sê roj bûn. Di nava karê hunerê de Belê. Ez bi xwe taybet vê tiştî bêjim. Gelek cara hinek stran ez guhdar dikim. Hinek sal tên bîrê min. Rast. Hinek pêvajoyên ku me jiyan kirî tê bîrê min. Ê demê ku meselen em stranê roj roja me Kurda ye, vayê hatin şervanên şoreşê em guhdar dikin. Şoreş û serhildan e. Erê şoreş ew jî di nav de bûn. Berî demekê berî demekê me bername guhdar kir. Wek belgeselekî li ser wê stranê hatibû çêkirin. Wîn jî di nav de bûn, mamoste Elî Mansûr tê de bû, Beşîr Mele Newaf ew helbestê wê nivîsan Nisrîn Botan, em silavê xwe ji bo hemiyan rê dikin bi rastî. Em niha di nava şoreşê Rojava de yanî di nava nîqaş û sohbetê me de hinekî ev tişt hat xuyakirin. Ku hertim ji bo ku pêvajoyek dest pê bike, ji bo ku tiştekî ava bibe pêşengtiyek jê re lazim e. Ji ber ku mijarê gotinê, mijara hunerê ye jî. A niha di vê bernameyê de ji bo guhdarên ku me guhdar dikin hat xuyakirinê ku çawa. Pêşengtiyekî rast dibe sedemê şoreşekî mezin û pêşketinekî mezin û fikrekî fireh. Yek ji wan pêşengina jî xebatên Koma Botan û komên ku Rêber Apo ava kiriye, wek ku we jî nîşan da, ji bo ku ruhekî jiyanekî komînal were avakirin, dûr ji takekesiyê, dûr ji bandorê şerê taybet û şêwazdayîna sîstema kapîtalîzmê. Di vir de pirsê ku xwe ferz dike yanê gelek hunermendên nû hene. Gelek xort û keçên nû hene piştî ku we guhdar kirin, piştî ev kom guhdar kirin, xuya ye dixwazin ew jî bibin hunermend, ew jî hunerê dikin, stran dibêjin. Ji bo kesên ku nû hunerê dikin, şîretê we ji bo wan çi ne? Mamoste Sîpan, ana te dît em jî di demekê de em pêşkêşvaniya Radya Orkestra Vorêzê me ji war û karmendê war û keda war di aliyê hunerê de min bêtirî xwe min ciwan tanîn. Bi rastî ciwan dengê wan bi rastî jî gelekî xweş e û gelekî pîroz e û dixwazin li hunerê xwedî derkevin. Yanî însanê hunermend taybet ê menî kevin. Yanî çi li hundirê welat û çi li dervî welat. Tim û dem ez vê gotinê dibêjim. Wexta behsa hunerê dibe yan jî însanekî hozan wexta rêbertî dibêje însanê hunermend pîroz e di nav civakê de gerek li gorî wijdan û exlaqê civakê bi rêve bibe li gorî wijdan û exlaqê xwe. Tu hunermendê gel e wexta tu hunermendê gel e tê wijdan bide pêş. Şîreta me ji bo hunermend gelek me got rewşa menî ez eztî, ananiyet yan jî çanda kaptalîzmê yan jî çanda şohretê got di nav hunermendê ge tim û daîm zibê heger hunermendê Kurdistanî yek bana bawer bik bawer bik ana wê Kurdistan jî wê civak jî rizgar bana. Mixabin ew şerê taybet ketî nav jiyana hunermenda jî yan jî em bê şêwazê got çawa êdî Em dûrî wê çandê kevin, tim û dem ez ciwana re dibêjim, êdî we hunera xwe bi taybet xizmeta civakê. Çawa tu bibi xizmetkarê civakê, hunera xwe têx, çawa tu civakê biguhere, çawa meselen tu bêjin tu exlaq bidi pêş. Dibe her hunermend solo hebe temam va stranê me jî solo hene, bi sedê stranê min solo hene. Bes ner bi tu biki şêwazekî em têxin bikin mijarên aborî dî yan jî mij na newloyî. Gelek hunermendê me nî pîroz jiyana xwe ji destan mînak Şehîd Mizgîn hemî jiyana xwe xist xizmeta civakê de, bû şoreşgerê çandê. Şehîd Sefqan wilo, Şehîd Serhed wilo, em bêjin rehmetiyê Mihemed Şêxo, hunermendê nemir Mihemed Şêxo di jiyana xwe di feqîrtî de derbas kir. Bû xizmetkar Ebdalê Zeynikê di 70 saliya xwe de çû pars dikir. Di rixmê ew ew derfetê ku di wir de jiyan dikirin, ew şoreş û ew ew desthilatdarî û li ser çandê ew huner xist xizmeta civakê de. Eynî zalik Banga me ji ciwana re. Îro em di hundirê şoreşekê de ava dibin. Em dibêjin rojana şehîd hene, rojana êrîş e li ser çanda me, qirkirina çanda me. Êdî nekevin xeta kaptalîzmê de, nekevin xeta bera tim û daîm, bera tim û daîm akademî, solfêj, em bêjin perwerde, ev şîreta me ji war lê ema di xizmeta civaka xwe de. Ez karim vê şîretê bikim belê. Bi rastî jî yanê. Vê gavê yanî pêşketina şoreşê û bi pêşengtiya komên destpêkê mirov dibîne yanî niha keç, xort radibin, fêr dibin, zanibin stran bêjin, zanibin amûr lêxînin. Yanî bi vî rengî. A niha dervayî vê tiştina mamoste Danîş. Vê dawiyê jî yanî wek li ser asta Rojava, ser asta Rojava rewşa hunerê wîn çawa dibînin? Ji ber ku bi taybet yanî li vê dawiyê jî demê ku em dişopînin ya gelek klîbên nû çêdibin, gelek berhemên nû çêdibin, cûr be cûr berhem tiştên cuda çêdibin. Bi giştî wek astê hunerê li Rojava û Rojava ji bo ji bo dervayî welat û ji bo Ewropa û ji bo Rojhilat û ji bo hemî derên ku dervayî Rojhilat bandorê hunerê ku di Rojava de çêdibe bi çi rengî ye? Yanî bi rastî ana me got mamoste Sîpan. Ana tu bêjî me yanî wek kesayet tu bêjî Danîş yanî hunera beriya şoreşê çawa bû, çi rehî bû û di hundirê şoreşê de bi çi rehî bû? Ez ji te re bêjim yanî kenerîn ez dibêjim beriya şoreşê. Stranên di 80 di 90 di 95 di hetanî 2000 bêtir rihê wêna hebû. Çima rihê wêna hebû? Ji ber ku hunerekî xwezayî bû. Di destpêka şoreşê de huner xweş dimeşiya. Hunerekî xwezayî da dihat afirandin, diket dilê millet. Ez nabêjim dinya û alem gerdûn bi berhemê pîroz hemû dinya jî her çar perçeyê Kurdistanê û taybet kesayetên Gogol, Ewropa jî xelkê me nî gol Ewropa jiyan dikin, silav û rêzê me ji war hene, bi hunera Rojava hatine girêdan li ser esasê berhemê kevin. Di vê rewşa ana go halê go hazir go em tê jiyan dikin, dîsa ez nabêjim berhemên pîroz derneketin, belê bilekis berhemê go dinya û alem hemilê guhdar dikin. Ji strana Şervano bigir, ji strana em bêjin Esmerê, strana em bêjin nizanim hinek stranê me nê gelerî hene. Lê ema tu nerînan bixwaze em ketin warekî di aliyê teknîk de. Em hunera xwe nîşanê alemê dixin. Yan jî em bêjin di mijarê klîpa de ser asta. Dema go mînak em bêjin hevalek me yani gelek hunermendê me nî pîroz gerîlan ne. Gava go ra ji tembûra xwe bi strana xwe bi tena xwe dibêje serê wî çiyayî te çi qasî rih dide, çi qasî wilo sadeyî. Ê ana rastî jî rêz û hurmet em xwe jî ji wana de. Em ketine warê teknîk de, warê yani ew rih te çi qasî bala xwe dixwazim strana ya ter mijarê teknîk ew rih tinê. Ew rih nemayî. Ya jî klîpê xwe em ê orijinal çêkin, em teqlîdê dikin yani. Rexmê got pîroz in, ew xebatê me pîroz in, kar xebatê got tê kirin di aliyê hunerê de gelekî gavekî serkeftî û heta dinya û alem jî gerdûn jî makmayî dimînin yani. Makmayî dimînin zê çilo ev proje wilo pîroz û dindirê şoreşê de û êrîşa dewleta Tirk va proje wilo xweşik derdixin cêrêz û hurmetê yê. Bi net em bejna xwe berambî re wê kedê jî ditewînin. Lê ema ihtimaleke dirêj nake mamoste Sîpan. Dirêj nakin yani. Dirêj mixabin dirêj nakin. Ana strana em minaka strana Hey Newroz, hey Newroz, tilgelli arî pîroz. De. Ev çend salê vê stranê mayînde mayî. Belê. Ê me mînak em ê bên ser şervano. Şervano ne di hundirê vê şoreşê de. Qederekê çi qasî ma şervano, çi qasî bi nav û deng ma, ez bawerim zêdê salekê nema. Îdî ana şervano nemayî. Berhemek derdikeve êdî dibe, êdî. Ev dibe mijarê teknîkî. Nizanim. Ez wilo em nerîna me ez dibînim yani çi qasî berhemê pîroz jî derdikevin. Çi qasî berhemê pîroz derdikevin û asta herî bilind û gerdûn lê ema namîne. Yani mamoste Daniş di vir de tiştê ku wîn tînin ser ziman ji bo guhdarên hêja yê ku guhdar dikin jî mijar çawa ye? Yani tiştê ku ez jî wek nêrînekî di vê mijarê de bidim. Yani dibe ku astê hunerê bibe çandek tevlî xwînê gel bibe, tevlî çandê bibe yani bibe çandek yani. Ne jbîrkirin yani, ne demdemî be yani. Bibe xwezayî. Ne ne demdemî be û ne bibe xwezayî di nava gel de yani mînak ala tul gel rojane gel di wa strana guhdar bike. Ê mixabin ana stranê me rixmê ku em çi ev qasa derfet û imkaniyat û teknîk û akademî û disiplîn her tişt heye yani. Bes ew gel nabin yek. Ji ber ku ew rih kêm mayî, di aliyê hunerê de jî û di aliyê gel de jî. Ev ji me jî tê xwestin. Nizanim ez zûro dibînim û min mînak anî gelek huner yani gelek stranê gelek mesela mînaka a em bêjin strana rêz û hurmet silav û rêzê me Xelîl Xemgîn û strana wî a herî navdar. Îro çerxa şoreşê fire digerîne. Çiqa yani mayînde mayî. Heval Mizgîn wilo, heval Sefqan stran berhemê wana demdirêj e. Heta roja îro berhemê koma berxwedan, dikaribe ji berhemê koma berxwedan û wê demê eynî rihe na tiney. Ji ber ku teknîk li pêş, teknîk û pêş e û her kes ew mijarê me anî ser zimaniya çanda kapitalizm û ezeziyet û enaniyet. Dûr di rih nemay. Mamoste Danîş wextê me bi lez diçe, sohbetê me bi te re pir xweş e. Spas dikim, ez jî kêfxweş im sohbetê we. Em ê wek pirsekî dawî. Belê kerem. Wîn jî di heman demê de halê hazir cîgirê desteya çandê ne li herêma Cizîrê ne. Hinekî di avakirina civaka û netewa demokratîk bi kurtasî wek rolê desteyê di nav Rojava de çi ye em dixwazin hinekî zanibin. Ji xwe yanî ew di mijarê rêveberiya xweser de gava ku hat elankirin di 2016 de şaxê wê hebûn. Yek ji wan şaxên pîroz desteya çandê bû. Desteya wexta dibê desteya çandê em dîsa em bêjin xizmetkarê gel. Deriyê desteya çandê ji miletê re vekirî. Her heme rengê pêkhatin ku di hundirê coxrafya Bakurê Rojhilatê Sûrî tê jiyankirin. Helbete yanî projeyên wê jî hene û di mîna em bêjin dibistanê şan û ji xwe tevgera desteya çandê jî tevgerekî hunerî ye, tevgerekî hunerî yanî li kêleka em bêjin tevgera çandê, tevgera çand û huner li herêma Cezîrê yan jî Bakurê Rojhilatê Sûrî, tevgera Hîlala Zêrîn, mijarê xweser yan jî Yekîtiya Rewşenbîra, Yekîtiya Nivîskara, edeb û Yekîtiya Hunermenda. Ev giş bi hev re kar xebatê wan e, disiplîn e, xebatê çandê di nav civakê de rola xwe dilîze. Hem di aliyê em bêjin înşaatê ku meşrûên hunerî, hunerî tên kirin hemû bi hev re û wekî dî jî hemû reng yanî ereb bi, kurd bi, xiristiyan bi, êzîd bi, ermen bi xebatê çandê tên kirin bi rastî. Yanî gelek proje hene em nikarin belkî di va deh deqa de nikarin hemû bînin ser ziman ama kurt û cewher xebatê çandê tê kirin. Mamoste Danîş em Hatin dawiya bernameyê xwe îro, wek xelekê îro. Em te gelekî spas dikin bi rastî jî sohbetê min û bi te re pir tiştekî cuda bû. Qurban gelekî spas dikim mamoste. Em te spas dikin ji ber ku tu îro bû mîvanê bernameyê me yê Kêliyên Hunerî. Kêliyên Hunerî belê. Berî ku em bernameyê xwe bi dawî bikin ji xwe em ê bi stranek te em ê bernameyê xwe bi dawî bikin. Ez ê niha xatirê xwe ji Ji guhdaran bixwazim û em ê bi vê rengî stranek te yî din guhdar bikin. Silavê xwe ji we re rê dikin. Carek din em gihîştin dawiya bernameyekî din ji bernameyê we Kêliyên Hunerî. Em ê niha bernameyê xwe bi stranekî yê hunermend Danîş Botan bi dawî bikin. Wîn her hebin, her bijîn. Di nav pêça axê de ye. Keştiya jiyana pêşî di nav pêça axê de ye. Roniya stêr û tavê çavkaniyek bi şole ye, van kurdan daye navê bo bedewan perwerde ye, van mesîhan daye navê bo bedewan perwerde ye, van ereban daye navê bo bedewan perwerde ye, bo bedewan perwerde ye, bo bedewan perwerde ye. Li dargehê şar û gundan, li zindana û darbendan, şerîda hespê derwêşo, careke din dest pê dike. Şerîda hespê derwêşo, careke din dest. Dest pê dike.